Li Komela Dicle û Feratê kelecaniyekê mamosteyê salan Celalekîn xeta geşta xwendekarên xwe dest nîşan dike ku qasî da wê dest bi pîrozbahiya sersala Kurdan bikin. Wekî gelek sal û zemanên berê di sêzdeh çilê de Kurd sersala xwe pîroz dikin, digel ku ev kevne şopî nemaye. Lê Komela Dicle û Feratê du salin ji bo zindîkirina vê kevneşopiyê şahiyan dar dixe. Bi kincên gelerî, def û elbane di destan de li nav Sûrê li kolana Mêrgehmedê mal û dikanan digerin û sersala rûniştvanan pîroz dikin. Keş kincên mêran mêr jî yên jinan xwe dikin û dest bi geştê dikin. Li dikana pêşî destvala dernakevin, kêfa wan li cî ye. Helbet welatiyên ku kêfa xwe jî ji wan re tînin hene û bi wan re dimeşin û dilîliyan dikin. Li vê dikanê sêvek tenê ji dilê dikandar diqete. Carcaran jî destvala dimînin. Lê carna jî ji bo xelkê govendê xweş dikin. Welat ji bo hevalê xwe li depê dixe û bi hevalê xwe re kolan bi kolan digere. Sersala Kurda ye sersala her sal wek ew kê em tîsa dikevin kuça, dikevin esnafa diçin, êbara diçin mala yani turê xwe em digirin sersala ve pîroz bi em dibin serê salê binê salê xwedê lawkî bide vî malê bi vî rengê yani coşekî rengekî ewkekî derdikeve ortê. Mamosteyê muzîkê û lêkolîner Celalekîn destnîşan dike ku di eslê xwe de sersala Kurdan Newrozelê behsa dîroka vêkevneşopiya xweş dike ka çima Kurd li sêzdeh çilê de sersala xwe pîroz bikin. Gelek kevna dîrokekî kevn tê her sersala ne hicriye ne miladiye ev sersala Rûmiye westê gotin berê kunda da bajara da zarokê me zarokê Kurda sêzdehê vê mehê weka sersala Kurda dihate naskirin bu şeklî dihate pîrozkirin. Aniha jî em jî îsal du sale Komeleya Dicleyê sersala sêzdehê mehê bi vî şeklî em pîroz dikin. Piştî ger û geşta Mêrgehmedê xwendekarên Komela Dicle û Feratê vedigerin avahiya Komelê û li vê derê şahiya xwe didomînin. Sersala hemî temaşevan û guhdarên Dengê Amerîkayê pîroz be. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.